Phil Nilsson: Roj rojna nêçirvan çûn daristana Afrîkya. Daristan yanê cî dar lê pir li û derê vê re dibên daristan yanê xavê. Robîn fîlek girtin û hew fîla temenê xwe di salî bî û Robîn ji padşî xwe re hînan. Û padşî wan li ba wî gulistanek mezin hebî. Gulistan yanê hedîqe. Û di wê gulistanê de acil an heywan tîmar dikirin. Robî padşe navî wî fîlî Nîlson nav lê kir û Robî zincîrek hîna bi lingê Nîlson va girê da û gûk, gûkek mezin esinî hîna û bi wê zincîrê va girê da da ku Nîlson nikanibê xwe azad bike. Nîlson hêdî hêdî cehd dikir, xebat dikir ku xwe ji wê yekê rizgar bike nikanî. Rojek çû, hefte çûn, du hefte çûn, mehe çûn, her Nîlson xebat dike ku xwe ji wê yekê rizgar bike. Dawiyê bi hêşekê dihesî, diwestî, rehet dibî, nikanî xwe ji wê yekê rizgar bikira. Û dawiyê Nîlson bawer kir ku fîlekî lawaz e, fîlekî zeîf e ku xêr tê de tune ye. Wano bawer kir. Robî padşe wê gûkê esinî ji linga vekir, Robî şînê gûkik textî pê va girê da. Û ortaxê Nîlson bawer kir ku fîlekî lawaz e, fîlekî ku xêr tê de tune ye. Wano bawer kir. Robî lawî padşe ji bavkê pirs kir, Got bavo, got xêr e ku niha te gokê textikî bi lingava girê daye û fîl Nîlson xwe ji wê yekê rizgar nake. Got ji ber ku got nêzî got ji ber ku hewa hat bermecakirin got hewa wano çêbî ortaxê wî wano behwar kir ku ortaxê xêr tê de tune. Belê ji vê çêrokê em çi jê fehm dikin, em çi têdigihîşinê? Em têdigihîşinê ku ez û te demê em biçûk bîn pir reman hatin li ser jiyanê me, Pir felsefet hatin ser jiyanê me û wê felsefetna wê ramana jiyanê me kilît kir û demê em mezin bîn me got xêr di me de tune ye. Belê Îsa Mesîh jê re bê rûmet wî di mizgîna Yuhenne deriya dehe û jimara dehe got, Got diz bi tenê ji bo diziyê, kuştin û telifkirinê tê. Telifkirin yanê ji bo rehetbînê, ji bo helokbînê tê. Lê ez hatim ku ji bo wan jiyan hebe û jiyaneke bi ferehî hebe. Yanê jiyaneke baş hebe. Belê, ez û te demê em biçûk bîn, Îblîs hat em xapandin. Îblîs em bi pir ramana va girêdan, bi pir felsefa em girêdan. Wê felsefetno bendûr li ser jiyana me çêkir û û pir kesên din jî me re got xêr di te de tune ye, ti ji te der nakeve û te hew gotin te înan kir û te nasnama xwe yî rastî te hinda kir. Belê, û ji ber vê yekê Îsa Mesîh hat, got, Ez hatim ji bo wan jiyan hebe û jiyaneke bi ferehî hebe. Yanî jiyaneke baş e. Belê, Îsa Mesîh jiyanek gelekî xweş te re hazir kiriye. Îsa Mesîh gelek plan li ba wî hene ji jiyanê te re. Ez te hendan dikim ku tu jiyana xwe bidê Îsa Mesîh, ne ku jiyana te biguhurîne û jiyaneke xweş di te de çêbike. Belê, ez û te bi hewcedariyê Hêzekî mezin in de ku em kanibin azad bibin ji wê girêneknê yê ku li ser jiyana me çêbîye, yê ku wê felsefetna, wê ramana mîna Nîlson em hatin pê girêdan û hiro em dibînin di jiyana me de pir yanî piranî serkeftin tê de tune ye. Çima? Filanî bi te re got xêr di te de tune ye û û û û bêvanî bi te re got tu ji te dernakeve. Û te jî wano behwer kir. Lê ku ez te re bêjim. Ku tu mirovekî gelekî bi hêz e, tu mirovekî gelekî bi hêzdar e, ji ber ku tu li ser wêneya Xwedê hatiye çêkirin, belê her roj ku tu nasnameya xwe rastî tu nas bike, nasnameyê te yê rastî ku tu li ser wêneya Xwedê ye, tu mirovekî gelekî bi hêzdar e, tu dikarê her tiştî bike di Mesîh de. Belê, rabe qêret bike, rabe ser piyê xwe, rabe xizmet cîranê xwe bike, rabe xizmet xwe bike, rabe xizmet dêkê xwe bike, rabe xizmet bavkê xwe bike. Belê, çima tu westiyê, çima te hêviyê xwe ji dinyayê qut kiriye? Hêviyê xwe ji dinyê qut meke. Belê. Rab xizmet miletê xwe bike, miletî te li bendê te ye. Belê heger tu xizmet miletê xwe nekê, wê kî xizmet miletî te bike? Belê, rabe qêret bike, rabe bixebite, ji ber ku tu li ser wêneya Xwedê ye, tu gelekî bi hêzdar e. Mebe xêr di min de tune, xêr di te de heye, ji ber ku Xwedan tu bi rengekî çê kiriye, rengekî gelekî mezin e, yanî nakeve bal û bahweriyan. Belê dem hatiye Ku tu wê tozê hatiye ser me, wê tozê bi navê Îsa Mesîh, wê tozê em ser xwe rakin, da ku giyanê pîroz bi hêza Îsa Mesîh em azad bibin û em nasnama xwe nas bikin ku em ser wêneya Xwedê ne. Belê. Hev min xwest ez te hendan bikim ku tu nasnama xwe nas bikî. Dawiyê ez dixwazim her tim vê gotinê bêjim. Her tim bînin bala xwe di bahwerî û hêvî û hezkirinê de bijîn û ji cîranê xwe hez bikin wek ku tu ji Xwedê û ji xwe hez dikî û jiyanê dest xwe ber mede. Belkî ev deqê dawiyê bê her tim bi serkeftin bijî û her tim aşîtiya Xudan li ser te û ser malbetê te bê, Xudan we tevan pîroz bike. Emîn.